Bi nêzîkbûna cejna Newrozê dokandarên Clûbergên Kurdî difroşin li Amêdê dest bi heziriyan kirin. Lêberê li gor dokandaran firotin û dirûtina Clûbergên Kurdî ji bo şahiya Newrozê îsal gelekî kêm e. Sedema kêmbûnê jî dibêjin tirsa li ser gelê Kurd e. İktidara AKP xovekê binçavkirin û girtinê li dilê xelkê de dimeşîne. سالا 2015-2014 ev 13 em hatta saat şevaqê 4-5 xevitiyan ji Avrupa ji nav Türkiye işte İstanbul Ankara em ji wan dera ji Hollanda ji Kanada me siparişa digirt lêbelê di Romayê em rûdinin işkî fehm tineydi qediya her jî îzna Newrozê jî nedan. İnsan tırsa diyecek ki ya Nevros'tune ve hemen işte ya jmerat işte savajın kadakaya işte cek kadaka ve bana çımakın. Dukandar dibêjin li salên borî kesên ku ji dervê welat hatin Newroza Amêdê beriya heyvekê siparişê Clûbergan didan. Lê îsal ji bo Newrozê kesekî Clûbergên Kurdî nastîne. Welatiyên Amêdê jî bang li keç û xortên Kurdan dikin ku bila bi Clûbergên Kurdî tevlî Newrozê bibin. İsal me hazırlık kiriye yani salê ber talep daha zêde bû. Vî sal talep heye hindik daha kem. Ma hazırlık amade kiriye giş modelime ma giş amade kiriye hazırım. Zê Newrozê de va pîsana li xwekim ez vana pirxweşim vana tên li xwe kirin. Ez dixwazim ki herkes va pîsana li xwe kin. Ji aliyê din ve di nava bajêr jî hezriyekê Newrozê mirov nabîne. Berînha ji aliyê şaredariya bajarê Amêdê ve ku destê DBP'de bû, kolan û skak dahatin xemilandin. Lêbelê îsal ne kolan ne jî skak û ne jî avahî ji aliyê Qayûmê ve nehatine xemilandin. Tenê du sê pankartên pirozbahiyê ji aliyê partiyên siyasî ve hatine delqandin. Sevda Kaplan, NRT, Amet.